Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV, xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Xeleka me îro pir girîng e ji civakê re. Em berê xwe didin Şaredariya Gel li bajarê Amûdê da ku em bêhtir kar û xebatê we binasin. Her nivîsgehek li bajarê li Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê kar û xebatên wan hene. Bi hev re gokar dikin û êdî bi hev re dixwazin projenan baş ji bo gelên Amûdê çê bikin. Me jî xwest em bêhtir kar û xebatê wan binasin. Ji ber vê yekê em jî weke Kanala Rojava TV me kamîreya xwe û bernameya xwe herikand Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê. Ka bi me re bin heta dawiya xelekê ji bo hûn jî bêhtir binasin bê kar û xebatê Şaredariya Gel li bajarê Amûdê bi çi awayî be. Belê bînerên me ji xwe me got em ê berê xwe bidin beş beş di şaredariya Amûdê de bê kar û xebatê wa bi çi awayî niha jî em hatiye beşeke girîng di şaredariya Amûdê de da ku em bêhtir kar û xebatê wa binasin. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Wê sax çawa ne? Kam te nas bikin û kar û xebatê te. Ez Dara Xidir me Serokê Tewîna Amûdê me. Ji xwe karê me bi rojane em derdikevin ser sûkê, ser bazarê, ser dikanê mehelatê ê mewcûd li Amûdê. Ji xwe em derdikevin ser gundê ê hewardorê Amûdê jî. Karê me ji xwe muraqaba es'ara ye û mesela mewad, mewadên muntehî meselen di sûkê de hebin em disadirînin û dixalifînin. Birêz Dara yanî dema ku hûn berê xwe didin mehelekê hûn dibînin tiştekî şaş heye hûn bi çi rengî muxalefet dikin yanî ceza we bi çi çi rengî ye? Ji xwe di meselen ceza heseb meselen mewadê muntehî bin em disadirînin û dixalifînin. Û ji xwe mesela es'ar ne muelleq bin jî em wê jî dixalifînin, ew jî dixalife. Ev yanî ev karê me wilo ye. Belê, yanî ana hin milet gazin dikin dibêjin es'ar di mehelata de gelkî buhan in, çima temwîn ne li wir e, çima reqabê ne li wir e. Vî rengî hûn çi dibêjin? Ji xwe te dî berê qanûn mer hebû me es'ar dihedidandin. Berê temwîn es'ar dihedidand û em ser wê esasî derdiketin. Ana bûyî sûqa sûka vekirî yanî sûqa hur. Nema esar masar ne destê temwînê de yî. Esar hor in yanî sûq tenafusî ye esas yanî. Tenafusî wê çi fêda wê hebe? Fêda wê û li hevdû bişkînin. Sûq li hevdû bişkînin munafese çêbibe nabêna dikan û dikan de yanî gerek wilo be. Di nerîna we de ev yanî ev plana we danî a sûka hur ya sûka azad nacih e? Na ebeden ne nacih bû. Ji xwe ev gelekî ji me Me dawet kirin ji bo mesela es'ara vegere destê temwînê bes venegerandin heya nik. Hîn. Baş e, yanî kar û xebatê wê temwînê hûn rojane derdikevin, hûn bi çi awayî derdikevin, hûn grûp derdikevin, hûn çawa derdikevin, hûn çawa tekmîlê xwe didin? Ez dixwazim tu bêhtir berfirehtirîn behsa karê temwînê bikî. Erê karê me ji xwe rojane yî. Her sibe em hûma xwe dikibînin derdikevin. Mecmuak meselen sisê, çar in ji endama derdikevin ser sûkê. Derkevin ser mehelata, ji xwe gazî jî hebin derkevin ser gaziya, derkevin ser afrana, gundê Amûdê, ji xwe em derkevin ser gişî. Li gundan hûn çi dikin? Ew jî nefs mehelat in, em derdikevin mewadê mutehî hebin, talîqa seara be, tiştê wilo yanî em derdikevin. Belê. Baş. Niha me em bêjin mehelek û bixwazin ceza bikin, pera hûn ceza dikin? Erê pereyî. Ji xwe em disadirînin û em meblix. Çiqas meblix çiqas e teqrîben? Mesela wek mewadê muntehî bi sera wê madeyê, sera wê a tê firotin. Yanî sera wê madeyê çi difiroşin muxalefa yê wilo ye. Yanî bi wê serê ye. Hûn zehmetiya dikişînin û pirsgirêka dikişînin bi xwediyê mehelata re dema ku hûn ceza dikin ya hûn muxalefet dikin? E carna derdikevin ev tiştê wilo derdikevin ber e carna der. Hûn çawa çareser dikin hûn çawa hel dikin? Ji xwe me ji xwe yanî ji kesekî endam çênabe yanî meselan gelekî bi xwediyê dikana re xelas tê tê debta xwe biktibîne û tê mada xwe bisadirîne got tê derbas derkev. Hey gi we mehel tam we mehel tam giş girtîne tiştê wilo rewşê wilo bi wer derbas bûnin yanî me we mehel girtiye ji ber rewşekê muxalefekê ev çi bû çi çi mesele bû? Ji xwe gor gor qanûna me meha ewel muxalefet dûbil e. Yanî neyê nedin meselen muxalefe dûbil e. Meha didwa meha sisiya got neyê em şem'e dikin wê dikanê. Çiqasî dimîne ew mehel şem'ekê? Heya bê muxalefa xwe bide yanî kengê muxalefe da em rasan vedikin cihê cî. Zor spas mala te ava sax. Çava ya ehla wesehla ser çavê min ya ehla wesehla. Dem baş. Dem baş. Çawa yî? Sağ çay. Sağ be spas. Kam te nas bikin? Navê min Zeyneb Ehmed e, ez qismê cîwanê kar dikim. Serçava. Mamoste Zeyneb kar û xebatê we di şaredariya Amûdê bi çi rengî ye? Çi rengî ye? Muraciîn tên, telebê xwe diqedimînin, meselen ji bo ruxsak, nîzamî mueqet ê xaniya, muzawelet mihnê, em va tişta kar dikin û em kitêba jî em muxataba saziyê din dikin û ana em çîka xwe dikin yanî ji bo demcê em haziriya xwe dikin ji bo demcê em navê xwe datîn û va tişta ji bo em rakin ji bo demcê. Te behsa demcê kir, yanî ana demc wê bi çi rengî be li gorî sîstema wê bi rengê entegresyonê çê dibe? Welleh ana tu tişt wilo ji mer gelekî xuyanî nekirinin. Bes ino ana em navê xwe datînin, em navê mozifînê din datînin. Fe ji bo em rakin Şamê dû dakê wê ilmetî me bikin wê çilo be. Baş e. Ema na kar û xebatê we berdewam e, îşê demcê ji kar û xebat tune? Na, ebeden. Em karê xwe berdewam dikin û tu karê me nesekînî ebeden. Baş e kesek ku berê xwe bide dîwanê telebê xwe wek te got daxwazek xwe ji we re biqedimîne pêşkêş bike. Hûn çawa lê vedigerînin, hûn çawa dikin sîstema we bi çi rengî ye? Sîstema me tê teleba xwe tînin ji komînê, dû de kê dirin meclisê, dû de tê cem e. Em xitma xwe lê dixin, em derbasî îdareyê dikin û dû de dihewilîne cem e. Meselen ge a nîzam mueqed be, muzawelet mihnê nîzam mueqed be, dihewilînin feniyê cîbaye. Em wa diçînin û hew karê me wilo ca dû de kê tê ba feniyê, qismê feniyê û ew karê xwe dimeşînin dû de. Hûn ti zehmetiya dikişînin di vî alî de? Na ebeden zehmetî tune di kar. Gazinên milet henin di li cem we? Yanî gazinê wa li ser me heyana tiştek tune yê elhemdillah. Bes ema wekî din illa wê hebe, pişkê hebe. Ser beşin di, ser qisim in di. Ser qismê din illa wê hebe. Zor spas mala te ava serkeftin be. Sağ ol, ji we re jî. Belê bînerên me ji xwe gera me di şaredariya Amûdê de berdewam e. Niha jî me berê xwe dayî beşeke girîng e ji civakê re. Beşê ku li ser jenetoran disekine dema ku kehrebê dide gel li bajarên Amûdê. Belê dem baş. Dem baş e wese çavê min selam. Hûn çawa ne? Sağ ol Qureş razim. Çawa ne? Spas. Kam te nas bikin? Ez Mehmûd Îsmaîl im. Ser cenetê Amûdê disekinim. Ser çava. Birêz Mehmûd em hatine kar û xebatê we nas bikin. Bi çi awayî ye niha hûn jî bi xwe ser jenetoran disekinin. Jenetor girîng e meseleyê kehrebê niha jî em di havînê de derbas dibin. Kar û xebatê we çawa ye? Xwedane kar û xebatê me em ser molde xwe sekirin teqrîben ededê jimara moldeya Amûdê 45 molde hene. Ême ke lijna me a şopandinê heyî saet çar derdikevin heta saet 12. Çi atal hebin ê molda ta çi pirsgirêkê wan hebin atalê xwe zû xilas dikin. Tim atalin hene gelekî tewil in miselen sê çar roja tewil heta xilas dibin. Ew sê çar rojana ew yanî Gelekî em ji wan dibêjin em gelekî li zax ecela em çilo ecela xwe bikin ji bo ku em karibê bidin xelkê. Yanî ana em bêjin meselê jenetora ê 12 saeta tenê hûn dişopînin ya hemû jenetorên yanî ê em pirsa min berî vêna li Amûdê jenetorê çend saetan in? Berî aneka berî demekê ê şare saeta hebû tenê ser rêya Hesekê hebû ser dewara Kawayê Hedad hebû bes ana bû heşt saet tenê. Ê ê şare saeta ew ya hat lixwekirin ji ber ku kareba reîsî di nav re di fetra nîro de hat ew me ew lixwe kir û anka saetê halên heşt saet tenê ne em ser kar dikin. Niha yanî nîzama heşt saeta tenê yê li bajarê Amûdê. Baş e zehmetiyê hûn dikişînin çi ne pirsgirêkê ku wer derbas dibin? Bi xwedê pirsgirêkê derbas dibin gelek bi gelek hawayî hene yanî yek jê mazotek newê cana cana ji mazotin tê newê gelekî ne baş e. Tirpa mazotê lê dixe yanî atalê weldê hebin mazota a a xerab digiye wan ew ew motora xera dibin wan ew jeneratorê hanê xera dibe. Atalên cana jî atana sivik hene wek misfaya zeytê tirpa mazotê tişt mişt û sivik hene ew dibêjim yanî bi saeta xelas dikin. Tişkî din jî anke mesela ana gava em ê to ev jeneratorê hanê têke bin dext ihtimal hê kerengê bişkê ihtimal hê siblê xerab be yanî gelek atalên giran hene. Ew atalana wê bitewilin çar pênc roj dixirîbin. Nîzama heşt saeta hûn niha çiqasî distînin pera li beremberî her empêrê? Ana nîzama heşt saeta her empêr 12500 î. Ê zêdeyî 12500 î bistînin em we dibêjin ceze dikin. Ceza me jî du milyonê sûrî, du milyon in. Ew û hêviya min ji milet heye yanî kes pere zêde nede yanî me aneka gelek şikwet tên ser telefona me lê dixin tên mektebê cem me dibê pera gelekî zêde distînin. Em jî wan dibêjin zêdeyî 12500 î Kes ji we pera zêde nede. Dibê wê qet'ê me rajên, kes nike qet'a rajên. Yanî em ji wan dibêjin dibê pirsgirêkê we hebin bi xwediyê mistesmerên weldar re kes nike qet'ê xwe rajê. Ji ber me karê me muraqebeyê, karê me lijneyê. Em lijna em lijna ser yanî pem weldar disekinin. Em bêjin te behsa lejnekê kir ango komîteyek ku derdikeve çavdêriyê dike. Karê wê lejnê bi debit çi ye? Çi kar û xebatê wê ne? Çi dike? Ana mesela karê me ê me ana em sê endam tenê ne. Ez îdariyê qism im. Di endamê me cewlata hene. Ew karê wan şopandina kar ango saet çar heta saet 12. Şopandina molda dikin. Gata li ser hebin. Telefon ji hara ji me re tên û diva ev jeneratore tefiyayî. Û Û ketaliya me hê çi ev roj in gi sekinandin em xesma wan dikin. Em xesma wan ji alî mazotê jî dikin ji alî pera jî dikin. Te behsa vê kir milet hin gazin dikin dibêjin bi saeta qut dikin, bi saeta em pê re jenetorê disekinînin. Sedemê vê çi ne? Ê wila sedemê yanî ez qisra xwe vekî anka em tişkî bêjin jî vekî em dijî xwedê me da bisekinin teban em nabên giş giş yanî hene ê mexsûd tofînin ji bo tofîra mazotê bikin bes ême hayê me ji wan heye yanî hayê me çilo ji wan heye em saetê wan dihedidînin yanî saeta meselen hat tefandin di vê meha han de 16 saet em xismê xwe ra dikin du roj yanî Bila nefikirin û mesela saetekê tenê bitefînin, ev meha hanê 18 saet, 20 saet tefandin, mazota xwe gêk diwefirînin. Teqrîben tê ser hezar litrî. Hezar litr mişkile ye yanî. Hezar litr gava ku tewfîr bikin mişkila mişkile ye. Îca em her heşt saeta dikin rok. Îro du saet tefiya em datînin du saet. Ew li ser cem me hene em gişî roj bi roj tekmîle digên me, hevayê me cewre digên me. Roj bi roj em diktibînin. Eno ev moldê hanê sefa 25 heta 7 saet e. Rojê yanî me xelas dibe em gişî wek îro ro me tekmîla xwe rakirin mehruqata. Nefsa wan tekmîla mehruqata em radikin meclisa Amûdê ji bo xismê pera. Xismê ê mazotê heyî, xismê pera jî heyî. Cudayî henî. Hûn dema ku bixwazin jenetor yan xwediyê molid bixalifînin, hûn bi çi rengî dixalifînin, hûn çilo ceza dikin? Ceza me ewla şî ji bo zêdebûna perayî. Ev yek jê û a dua ji bo mispeqe de yanî bispeq distînin berî meh xelas be yanî berî serê mehê xelas bibe. Yanî wek îro ro wê bide wê perê xwe bistîne û karebê bide. Ev an ceza dibe. Divê meh xelas bibe û taliya mehê perê xwe distîne. Ji bo em nas bikin bê çend roja di vî motorê han de em meh şixulî ye. Ji bo xismê pera jî em yanî aneka gelek ew dibêjin bajarê Amûdê Pê şeş menteqe teqrîben deh roja tefandin ê deh roja te dike 15000 û teqrîben 500 dike. Em wan pera ji xesm dikin ji meha wan. Yanî bi rengê pera hûn ceza dikin, dema hûn xesm dikin ew bi xwe cezabûnê ji wê xwediyê muwelid re. Ji xilaf wilo jî em li wan dixin du milyon em muxalifê li wan dixin. Ser nû mesela cuda karebê. Cude te dî cuda anka ji 170 û kêm dê dixalife. Ji ber divê 170 û jor de be. Voltê wê, hertzê wê. 49 heta 50, 48, 47 dixalifê te. Her tişt li halê xwe yî, vot li halê xwe yî. Em di wî axê din û a dua jî mesela nû texîra a siyanê. Em ji wan berê şeş roj bûn, me kir çar roj ji wan re. Ev mesela min tora wan tefk yanî tefk ev kevekirina min tor kamil bi şikil am gişî fertîn bi dibêjin teşfît yanî bi şikil ev dibêjin bi teşfîta wê çar roj ne ê dikin şeş şeş heft ro em wan sê roj jê zêdeyî wan çar roja em wan ceze dikin. Em xesmiyatê mezin ser wan xesm dikin xesmiyatê pira jî. Derbas bûye we yanî we kesên welda muxalefe kirine yanî evê du melyonan û evê wilo borek derbas bûne nisba wa çiqas e? Berê ana wek meha çû me teqrîben 13 heb muxalefe kirin ceza kirin 13 heb hekê du milyon evana wî dibêjin yanî pere zêde ji xwe kê sendibûn û em bes hêviya me ji milet heye yanî milet jî divê ew cî destê me bigire yanî karê me be wele karê çi karê ê ê qisim hebe Milet jî dora xwe zî. Anka miletin hene menî ê Amûdê dibê wela tişê me da. Na çi nabî tişê te da. Mesele nu xelas te ser te. Biryarek heyî ji cem we derketî. Xelas yanî bêjin bê me 60 hezar da. Ev me hem em em ji wan dibêjin ev bê zêdeyî 50 hezarî kes nede. Ana em bêjin te li Amûdê meselê qewataa jî hene ev ê ew ew çi cudabûna wê ji Moldayê çi ferqa wa heye çilo kar dike ew ya? Ana qatê mesela qatê adî heye qatê elektron heye. Qatê elektron nîzamek jê muhedded e. Ew xwe gizê deyê taqeta xwe bi difesile bi xala xwe diwesile. Belê ew dibêjin giş pê zan em qatê ê ê adî gelek dizî çêşiribe. Gelek xelk jê dikin mubaşir, gelek jê yanî gelek xwedê mustesmireyê ê van motora mesela muxassis ji wan re ev motorê skana 143 800 ampêr e. Ê tê û em dirin fehs dikin derdikeve 1200 ampêr. Ew 400 ampêrê hanê ew ê ji xwe dikin mubaşir. Yanî em na yanî em nabê milet giş hinek ji wan hene ji xwe dikin mubaşir û ji xwe re hecî diziyê dikin ez çi rastî bêjim. Em dirin fehs dikin kijan ma çi em qet'ê wan diqutînin. Em wek dibêjin inzareke yanî wek dibêjin hişyarîkê didin wan em cara bê we çi bikin em we bixalifînin. Xwedî malê bi xwe. Ê bîtaqê elektronî ev ê ser bîtaqa kehreba ew ew çawa dikin ewana ew tabiê ku ye? Ê ev ê elbê zer ew tabiê kehreba reîsî ew. Ew tabiê kehreba reîsî. Ew ew çilo yanî ew yanî ji ku de bîtaqa dibin kehreba xwe çawa dibin? Ew kehreba xwe ji ew bitaqê elektronî hene wek pelekê dikê wan reqema kod ayî heyî. Kod ji 14 15 reqema yî ji kehreba reîsî tên ji dare kehreba reîsî. Ev meşrû çima li Amûdê giş belav nebûyî çima li beşekî tenê? Ana hêdî hêdî bela dibe. Ana hêdî hêdî wa anka dest pê dikin car dî inşallah me ji niha û mehekî me hûn bikin inşallah wê bijin Amûdê gişê bê xetandin. Heger bê xetandin wê jenetor nemînin li Amûdê li gorî nerîna we? Ê wela li gor nerîna me anka tiştekî yanî zerarî tune yî. Tiştekî zerarî tune yî. Mesela em ê tane bele xwendin tiştekî wilo yanî eşkere tune yî. Bes li gor dibêjin dibêjin û kerba reîs çêbû inşallah wê bibe 24 saetan. Bigir bitaqa û em vî jî dixwazin yanî em vî jî dixwazin ke em milet jî rehet bibe û em jî rehet bibin û bajar pêş keve yanî bes yanî heta heta neke bes. Te behsa se'ra yanî te behsa cûdeta mazota xedemî kir. Yanî li gorî we se'ra mazotê baş e ya xedemî wê wilo bimîne bi vê bi vî rengî yan wê buhatir bibe wê rewşa wê çawa bibe? Wela mesela a mazota xedemî û mazotê dê anka beriya 20 roja mehekê mazot giş hat bilind kirin giş bû 55 sent ê sinaî bû 25 sent yanî giş bir bes evê ê me xedemî hîn haliyên se'ra wê berê. Se'ra wê a 125 wereqayî 50 ji sahrî ji dore yanî 175 wereqa digiya wan heserê tirê. Û ji bo cuda wê jî yanî cî cuda wê ew wilo tê ji me re yanî di gor azer tê em azer didin a sor tê em a sor didin yanî çi yanî cudayî çi tiştê mewcûd hebe ew tê ji me re. Di dawiyê de daxwazek te ji milet, gotinek te gi tu bixwaz bibêjî di riya televizyona me re. Xwedê daxwaza min milet heye û milet jî distê me bigire. Yanî em jî tenê nikarin kar bikin. Çi pirsgirêkê wan hebe, çi yanî kîjan deqê ev motor hat tefandin, divê tekmîle bigihê me em nas bikin bê kîjan deqê tefandiye û wekî din jî em yanî me biryar de derxist zêdeyî 12 û nîva em pêrî vê nedin. Yanî ew jî didin em ehtiram ji hinek yanî hinek milet hene didin bi wan nexuya bes tadin însanê feqîr tê. Tadin însanê amil tê amil îro ro yanî Meha yanî roja yê bi sed hezarî naqate pê re. Zor spas mala te ava saeta te xweş. Çavê me li ser gelkê bi xêr. Belê bînerên me ji xwe gera me di Şaredariya Amûdê de berdewam e. Niha jî me berê xwe daye nifîsgeha ku tê de bi xwe têkilî û jîngeh û aliyê veguhestinê de jî me xwest em hin kar û xebatên wan, hûrguliyên wan di vî karî de nas bikin. Dem baş? Dem baş heval ser çawa? Hûn çawa ne? Baş in hemdillah sax bin. Mamoste em te nas bikin û karê te. Sabah ma ser beşê ê neqil disekinim. Ser çava. Mamoste yanî di aliyê neqil de kar û xebatê we çi ye hûn karê xwe çawa dikin di çi alî de ye? Wek beşê neqil rastî dihesibe wek lijna sêr di bajar dimnê bajar de bi bi lijna trafîkê re û bi lijna a Xurfa şifêra re ev hersî dibin wek beşê ê tenzîma sêr di dimnê bajar de. Îja karê me herkê baş qey. Wek li şaredariyê em beşê neqil em ser geraca disekinin. Geracê Foksa, Foksê ê neqil de berrî bîkon sê sê qism in. Qismek di ri Derbêsiyê, qismek di ri Hesekê, qismek di ri Qamişlo. Û beşê ê şehn jî heye ew jî girêdayî me ye ê şehnê qatirat meqtûra. Û wekî din jî ê teksiyê umûmî, teksiyê zer. Evana jî em li ser wan jî sekirin. Sê mewqifê wan hene li bajar. Em nasnameyê wan çê dikin, girêdayî me ne ew jî. Dema ku nasnameyê wan çê dikin yanî wexta girêdayî we bin çi îmtiyazatê we hene? Yanî ana em bêjin wela ev nasname tabî şaredariyê ye. Çi îmtiyazatê we hene? Yanî ana bi xwe ê xas jî hene. Lê wana nasnameyê wan tune. Ê nasnameyê wan hene ê umûmî ne. Evana bi ku nimra wan xuya ye. Nimra umûmî xuya ye li bajar. Dimnê tesîra nîzamî dimeşe û mewqifê wan heye, kes nêzîkî mewqifê wan jî nabe. Ji bo taybet bi wa ye, ev ya tiştekî baş e. Baş e. Zehmetiyê hûn dikişînin li pêşiya we çi nin? Walla wek zehmetî carna kêm zêde yanî di kar de tişt derdikevin bi me re lê bes em dimeşînin înşallah em li ser disekinin çi pirsgirêkê hebin. Gazinê milet hene tên cem we? Îcbarî îcbarî carê gazin çêdibin. Meselen fokus exirîn, pirsgirêk dikevin carnê ezma rê çêdibe, merselê mazotê mehrûqata. Çawa yanî mazot û mehrûqat? Bîkûn carna kemiyê wana bîkûn ne mitewefir e nagê wan demek dire ser. Hûn çawa çareser dikin vê na? Li vê derê em tensîqê bi mektebê mehrûqata re dikin û çareserî çêdibe. Lijna me yê a Xurfa Şifê re jî heye ew jî rastî alîkar bi me re. Çawa yî ew karê we çawa yî? Ew jî lijna nîqaba a a Şifê re ew jî li ser van nefsa van nîqatê ê em ana got ew jî nefs li ser disekinin. Şifêr jî cana gaznê we henin? Ê hê belkî ew jî ew girêdayî Xurfa Şifê re em dibin wek muhamiya ji van şifêra re. Yanî wê her ji wê xurfa şifêra re û. Pirsgirêkek wî hebe li wir de dibêje û ew li ser disekine. Û tê ji wer li vê derê. Tê tensîq dibe caran neqebê me û neqeba wan de. Pirsgirêkên mezin carna derdikevin bi we re wek mîsalekê mînakekê tu ji me re bêje. Walla wilo tu bêjî tişkî merselê aneka li benda tesîran e. Mersele carna şifêr dikevin wek idrabekê çêkin. Ê dîsa em ser disekinin em giliyê wan digihînin ciyê wê. Zor spas mala te ava saet xweş. Gelkî bi xêr mamoste hele ser çava. Dem baş. Ya ehlen ve sehlen ser çavê me. Hûn çawa nin? Baş in sax bî. Em te nas bikin. Haşim Muhammed, Reîsê Qismê Cîbayetê li Belediya Amûdê. Ser çava. Mamoste em hatine gel te em beşê cîbayê ku di hundirê şaredariya Amûdê. Tu dikari behsa karê bike bi çi rengî ye, kar û xebatê wê bi çi awayî ye, beşê wê çi ne? Teban qismê cibayetê eqsamê wê hene teban. Qismê cibat li cem me hene di komîna de ne û li sûkê jî cibayetê dikin. Û qismek jî medaniye eswaqê şabiyê wek sûka sebtê wan li ê meslexê û tehsîla xwe dikin her meh jî tehsîlê dikin û dixin sindoqê de. Bi çi rengî ev tehsîla ku tu dibêjî? Êvaya ev îdare. Ji me re gotibû te dît îctîmaa wan çêkiribû civîna xwe çêkiribûn ew mekteba tenfîzî em jî bi wan re got herêk meselen sûk wil qazkeyê komîn wil qazkeyê te nas kir çilo. Li gorî wî ca em li gor mehna jî em ji wan distînin. Baş dikarî piçikî behsa sîstema ku her yek li gorî wan hûn cîbayetê ji wan distînin yanî em bêjin hûn çilo hûn çilo Wê sîstemê hesab dikin û çilo dîraset dikin. Ê vaya em me teqyîmek ji gişar çêkir. Me navê gişa ê komîna li cem me ne, li cem cubata ne. Ê sûkê cardî em derketin me yek bi yek me kitibandibû. Te nas kir çilo herêk li mehna wî çi yê. Li gorî wî îca em rusûmê xwe em dibên meselen simanê wilqaske yê, eyade wilqaske yê, mekatib wilqaske ne. Fêm kir çilo. Buhayiya hûn ji wa distînin, esarê hûn ji wa distînin li gorî em bêjin sîstema hatî dayîn yan em bêjin li gorî milet çawa dibînin? Gelek e, hindik e, xwezayî ye, tebîî ye, çawa ye? Xwedê biner daîmen mero li gor wextê dimeşe û li gor taban milet jî bes yanî çilo. Milet her gazin dike yanî. Daîmen dibê yanî ana meselen gelek ji wan em mehê deh hezara ji wan disînin em ê wilo bêjin. Ê hinek aciz dibin. Têm kir çilo. Dibê ka nizanim çilo heceta derdixîn hinek ji wan. Yexî ne mişkile ye. Te heqê min da me, te çi xwest, gazinê te hebin wir cem me. Îdare cem te heye, em ê gazinê te em ê hel bikin yanî. Nek ji me re mişkile û ji xwe re. Car tiştê ku em tesilînin, car dişter ê. Ji vê belediyê re, ji vê şabê re, ji ji me gişa re, ji vê miletê gişa re. Fêm kir çilo? Ev tehsîla han ji em bi mazotê dikirin, em zeytê, em teslîha dikin. Car dî ji bo te yê ne ji bo yanî ji bo me gişa yê. Te nas kir çilo? Baş e. Yanî ana em bêjin kesê ku git em bêjin cibayê neda yan ew darîbe neda hûn çi dikin? Temam. Ana ê ê komîna civat wextê ku dibê hinek nadin em dibê navê wan ji mer bînin. Wextê ku tînin îca em dişînin dû reîsê komîna em dibên ev li cem te hene ew muracaa wan dikin. Te nas kir çilo? Û ê dikana cardî em em şînin dû wan. Em rû bi wan rûdinê, îdare bi wan rûdinê ka çi ji bo çi hûn nadin, heceta we çi yê, te nas kir çilo. Yanî car dê ji bo we yê. Wextê ku hecet hebe em ji wan re hel dikin. Û wextê ku wilo hinek taban kêm ha pirê wan em dibên inşallah didin yanî didin. Hinek wilo nizanim subhanallah wek tebekî wek nizanim ya hinek gazinê wan hebe. Ew gazinê wa çi ne bêtir? Ana dibê wextê ku ana cibatê me dirin ciman dibê ka We çi ji me re kiriye? Yaxî çi ji we re kiriye? Yewmî siyareyê me li cimûnê û ê me nî erbanî li cimûnê. Yanî heceta we çi ye ka ji me re bêje? Te tiştek hebe xem nake. Te heqê me da me, ez heqê te jî bidim te. Bela heqê xwe bixwaz. Bes li gor ku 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 em em zanibin ino heq e. Te nas kir çi? Baş e, yanî em zehmetiyê hûn dikişînin di ku de yî bêtir? Zehmetî di vê tehsîla han de ye. Wextê ku ana te dire û di fikra wî de wextê ku derbas dibin ev cubat wilo bi nerînkê li wan nerin yaxî ne wilo ye ne wilo ye welleh ne wilo ye. Ev ev cabî tê cem te bi kul îhtîram tu bi ter dimeşi tu jî pêr bimeş. Carkê roja bi ter tune bê sibe wer cem me ne mişkile ye. Di sibe wer cem me. Bes hinek subhanallah xwe dibînin em nadin em nizanim çilo. Min yanî min nedixwest ev tişt li Ne em bêjin û min nedixwest ku ew jî di nefsa wan de ku wilo tu nerîna te li wan hebe û ya bêjin. Yanî em naxwazin, em naxwazin. Em gerek insan waî be. Te nas kir çilo? Waîya me gerek rû bi rû em zêde bibe. Tu nerî li şereyê me çilo ne ye. Yaxî bela ino paqijbûn ji te re ye, ne ji keskî din re ye. Belê. Niha em bêjin di aliyê mehelata de cudabûnek heye. Ne yanî em bêjin meselen ê simanê ne wek ê zêrkir e, ne wek ê dolara ye. Çi ferqa wa heye bêtir? Xwedê bine li gor mehna ye. Yanî teqyîmek ji wan re çêkirin meselen ê simanê ku kêmtir yanî ê ê din zêde kirin. Fêm kir çi bû? Doktor zêde bû. Eh. Teqî yanî daîmen li gor mêhnê cubat dimeşin. Gera we bi çi awayî ye? Yanî hûn rojane digerin yan her meh hûn çawa dikin bernameyê gera we? Ew her meh e. Ême me digot senewî. Hinek senewî hinek didin. Tenasib bes yanî ew elimî ni şehrî. Fêm kir çû. Wextê ku senewî bidin yanî wî ca cabiyê carkê here cem wan. Yanî ne 12 derba. Fêm kir çû. Erê baştir e ji wan re. Îja wextê ku meh meh mide jî sivik li ser wan ew zanin bêtir yanî. Di dawiyê de daxwazên te, bangên te ji bo ku ev pirsgirêk êdî gelkî zehmet nebe, hûn karin bi hev re çareser bikin, daxwazê we çi ne? Xwedê biner ez dixwazim miletê me wayî be. Yanî li ber ber van tiştan nesekine. Fêm kir çi bû. Bi her tiştî, bi nezafeta xwe, bi cevayeta xwe, yanî her tişt ji wan re yî. Ne ana wî têke bi sindoqê cardî ji wan re vedigere. Yanî fikra wan de Ev pere dirin kûydekê car dî ji we re yê. Tên eyn ber deriyê we. Te nas kir çilo. Em dixwazin li vê beledî binerin bi nerîna inu inu mala wî yê. Te nas kir çilo. Û taawunê bi cuvatê me re bike û em ê jî taawunê wan re bikin. Tiştek hebe em hazir in. Bi çi be em hazir in bi wan re. Zor spas mala te ava saeta te xweş. Ew sehla ser şava ya ehlan û sehlan. Belê bînerên me ji xwe niha jî gera me di şaredariya Amûdê de. Berdewam e, me niha jî berê xwe daye beşê tendirustiyê, Komîteya Tendirustiyê di hundirê Şaredariya Amûdê de, da ku em kar û xebatê wê binasin. Dem baş? Dem baş, ser çava gelekî bûye. Tu çawa yî? Ser sera ser çava. Mala te ava, em bûn mêvanê te û tu jî bû mêvanê bernameya me, ka em te nas bikin û karê te. Ser herdu çava gelekî bi xêr û bi xêr û silamet hatin. Doktor Yehya berdevkê qismê saxa ew Saxa li şaredariya Amûdê. Belê zor spas. Doktor kar û xebatê we weke nivîsgeha tenduristiyê ya saha şaredariya Amûdê de karê we çilo yê bi çi awayî ye? Wek beşê saxa di am belediyê de em ser çê mehelatê tabiê saxa em ser disekin. Wek firne, qesab, helaqîn, kuafêr, metaim, Efran evan em giş ser wan disekin. Hûn bernameyê wê şopandinê bi çilo yî rojane yê, her heftane yê, çilo yê? Mesela qesaba rojane yê. Rojane em derdikevin mehelatê qesaba. Wekî din bernameyên jin hene ya wê derkevin ser helaqa ya metaimên ya kewafên ev meseleyê tabiî me. Em ê behsa qesaba bikin yanî hûn dibêjin rojane. Çima bi taybet qesab rojane? Gelek laş tên bê xitim. Yanî narin meslexê. Mişkila meslexê jî heye. Gelek hiceta derdixînin new meslex ne caiz e. Em tên sûkê şerjê dikin. Ewaya ji wexta sûkê em dibînin ke tabîta saxa dadikeve sûkê bê xitim bê xitma meslexê. Li wê dikê wî ceza dikin. Wexta xitma meslexê ne li ser bi tê çi manê? Yanî tehrîb hatî şerjê kirin. Baş e. Yanî ana em bêjin dema ku hûn serdana van ciha dikin, muxalefê hûn dibînin, kêmanê hûn dibînin ti çi alî de ne? Heger em behsa goşt bikin, yanî yan em bêjin ê qesaba, hûn kêmaniyat çi dibînin, hûn bi çi rengî muxalefet dikin? Muxalefe goşt neynin xerabe nin. Yanî erê rast belkî ji meslexê derdikeve bi xitim, li vê dike hinek kezeb henin qesab wedayê wan hûn zanin. Tu dibînî li vir re yekê wê bidizin ya yekê niza çilo dikin. Tînin sûkê daliqîn em derdikevin. Em dibînin a ne xerabe bê. Em li wê de îtilaf dikin û em dabtek ê muxalifê lê dixîn. Muxalefet çilo yî, ceza bi çi rengî ye? Ceza ser wezna wê ye. Anka bibînin kezebek xerabe ye. Em diwezinînin, em derbî sara ew ji me re dibêjin. Em derb dikin daf û em wan ceze dikin. Baş e. Te behsa cê nan kir firne. Firne hûn çawa hûn şopandin, hûn hûn çavdêriya çi dikin? Çavdêriya me ser paqijbûna wan e. Xaseten a a cê hevîr tê çêdibe. Li wê dikê ervanê wan em dinerin. Gelek ervan ji ber tê tu dibînî ne paqij e. Gemar tê de yê. Heta hinek be spî jî tê dîtinin, ew jî îtlaf dibe û ceze dibe. Ji xeyrî qesab û firne hûn berê xwe didin ku jî hûn lê kêmaniya dibînin? Em berê xwe didin helaqa, metaemen. Metaem jî cîna ne paqij henin. Ew jî ceze dibin. Yani belkî felaflê îro mayê sibê, şawirma îro mayê sibê em wan em wan Ji wan dibêjin îne û avaya nabe bimîne. Divê îtilaf bibe. Wek mekteba seha şekwej milet tên ji were. Walla belkî di vê fitirê de nehatiye. Bes di kam de dihatin. Metama heye ew cihekî helwiyata heye me xwariye em pê tesemum ketinin. Em dirin wê madê fas dikin. Gelek car jî me dişandin mexbera jî. Yani wexta baş be baş e. Yani maniya wê ne ji wê dixwarinê ye. Ev jî heye. Û caran rast jî derdikeve. Û caran rast jî derdikeve tesemmum çê dibe ji metama e. Baş e. Muxalefa we dema ku hûn rengê metamekê hûn bibînin, muxalefê hûn metamê digirin, hûn şemeh dikin, hûn çawa dikin? Sê xitwê me henin. Baş e ew xitwe çi ne? Xitwa ewilî em înzarê didêne, a duda muxalife dibe, a siya şemah dibe. Heta heta muxalifa xwe bide yanî. Ah, heta muxalife bide û gor mada hatiyê me dîtî û fasid be. Gor wê jî qanûn heye. Ew qanûn heye dibe sê roja bigirin, heft roja bigirin. Ew ew jî wilo ser ceza dibe. Em bêjin meşfe û seydelî ev ne tabê we ne. Na. Seydelî û meşfe lijna me nîsta hal meclisê heye. Ew mutabaa dikin. Ew şoperin dikin. Zor spas mala te ava doktor. Gelekî bi xêr ser her du çava alev sehlen. Gelekî bi xêr ser çava alev. Dem baş. Dem baş serçava. Hûn çawa ne? Saxbî çawa yî? Baş e em spas. Kam te nas bikin û kar û xebatê te. Ez Haystan Mihemed im, qismê bîa de kar dikim li belediyê de. Beşê jîngehê ango beşê bîa di hundirê şaredariya Amûdê de kar û xebatê wê çi ye, hûn çi dikin? Emal cem me hene, xas bi qismê bîa ne. Ser munasîfata disekinin, dora dara paqij dikin, dizebitînin, havîna em av dikin. Sê çar hedîqe di Amûdê de hene. Hinek hene mustesmir in û hinek hene di destê belediyê de ne. Em ser wan jî disekinin. Ser çandiniya dara disekinin. Baş e. Yanî ev karê we her demekê ye, rojane ye, hûn çawa tenzîma roja dikin? Yanî em bêjin paqijkirina derdora daran, munasîfata di, bernamecê we çawa ye? Bernamec bi şekil yewmî ye. Emalê me miheded in ededê wa. Em diwezeînin ser munasîfata sê munasif di medxelê bajar de hene, sê medaxil in te dît. Em wa diwezeînin. Durankê munasîfata paqij dikin. Avdanî, havînê ekter şêm ser direkizînin, av dikin dara û wekê dîtir jî kar derdikeve meselen em û qismê Êmirabê arîkar in bi hev re hemla tê paqijkirinê. Di aliyê jîngehê de hûn dibêjin li Amûdê de projen baş çêbûne yanî em bêjin di aliyê pêşketina jîngehê de belavbûna şînbûnê de çêbûye? Teban ev sê çar sal e me rekizandiye. Çend nuqteyê miheded hebîn me dar lê danîn. Ev di sê sal e em gelkî hajê hene ji ber ew dare jî mezin bibin û piçikî şinkayî pir bibe. Û me gelek dar jî weziandin ser beldatê xwe û li komîna. Baş e, ew darê gombelav dikin ya hûn datînin çi nin ew dar? Darê ser û sinober in. Ekter jî ev in. Çima bêtir ser û sinober wilo belav dibe? Evana bêhtir li mentiqa me çêdibe û av av jî gelkî avê jî naxwazin gelek cara kêmaniya avê heye ji ber avê jî yanî e. Niha çi li pêşiya we heye çi proje çi meşrû çi we dayî pêşiya xwe da ku hûn karibin pêşketinê di jîngeha Amûdê de çêkin? Em dixwazin wek hemlatê tew'iyê çêkin û meselen her malekî darekî deynê ya em tiştekî yanî arîkar bin belediyê re yanî me gelek dar weziandin em dixwazin û ew jî musaeda me bikin di vê tiştî de. Di vî alî di gazinê milet tên ji we re di aliyê jîngehê de di aliyê bîa de. Xwedê kêm in bes carna ji aliyê paqijiyê ma paqijiyê de hemlatê paqijkirinê em derdikevin vê halê de. Wexta hûn derdikevin hemlê paqijkirinê hûn tenê pê ve radibin ya hûn û milet bi hev re? Walla na em ekterê cara beledî û muessesata jî em dawet dikin wesfê muessesata em derdikevin. Baş e. Yanî pirsek min î dawî de heye. Hûn zehmetiyê ku li pêşiya we çi ne? Yanî di aliyê ku hûn bixwazin pêşketinê di jîngeha bajêr de çêkin. Em dixwazin ino xelk we'ya wa bêhtir bê ji vê nahiyê de yanî elel eqel herkî ew ji xwe re darekî deynin. Yanî nemînin hêviya belediyê. Miselen ku tu darê deynî û tu her ro av bikî tu tehdayê tune. Ev dara hewê feydê li gelek tişta bike. Zor spas mala te ava saet xweş. Ava ehle û sehle. Belê bînerên Rojava TV jî niha me berê xwe da hevserokatiya Şaredariya Amûdê. Me li wê derê em ê hin pirsan bikin bê kar û xebatê wan bi çi awayî dimeşe û çi projeyê wan li pêşî heye di sala 2026 an de. Dem baş mamoste. Dem baş. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş in sax be. Zor spas tu bû mêvanê me û em jî bûn mêvanê şaredariya we da ku em kar û xebatê we bêhtir nas bikin. Em zanibin navê te û erkê te çi ye? Ez Ranya Yûnis im, hevseroka Şaredariya Bajarê Amûdê. Em jî bi xêr hatina we dikin û em gelekî kêfxweş in bi hatina we ji bo miletê me jî nas kir bê em çi karî dikin. Belê zor spas mamoste Ranya em ji wê dest pê bikin. Şaredariya Amûdê çi kar û xebatê wê ne? Ji xwe Şaredariya Amûdê bêtir civak e tedî gelekî nûkarê civakî tê de heye. Ji xwe beşê me hene, beşê dabitê heye, beşê demwînê heye, beşê muweldata heye cem e, beşê neqil heye, beşê elaqata heye, beşê bîayê, maliyê, feniyê, dîwan e. Ji xwe her beşek karê xwe dike. Wek beşê temwînê an ka debta sûkê dike. Ji xwe es'ar wan. Ji xwe debta es'ara jî ana tedî dibê sûq hera ye yanî ino Ser hevdu çî dikin. Wek dabîta me muxalefat bi ê bîna in ê paqijkirinên ev tiştana ne. Wek dabîta a menî muweldata ew jî yanî şev û ro serpiya ye. Karê xwe nî muweldata dike hem ji bo vêxistina wê, ji bo etalê wê, ji bo muxalefata û ev tiştana. Beşê menî fenî ew jî ji bo terxîsê yê şare'a Hecer Mukeser in, beqayayê zift e, bîna in. Ji xwe dîwana me jî ew jî kar û xebatê dîwanê xuya ye yanî. Tê qismê me nî eleqata ew ji xwe ew girêdayî girêdana wê orta me û saziyayî komînayî milet in. Ji xwe tê bîa jî ji xwe beşê me nî bîa ji ser hedaiqa disekine, ser meştela me disekine ev karê wan e. Belê mamoste niha projeyê we niha di nav destê we de çi kar û xebat heye? Bi taybet di vê demê de. Projeyê me ji xwe sînaa me heye. Ew hîn bi dawî nebûye. Înşallah îsal wê bi dawî bibe. Bajarê Sînaayê ku got çêkir. Bajarê Sînaayê. Projeya me nî di dua tê Sûqilhal e. Ew jî ana qeyd înşa e. Ava dikin tê de. Projeya me nî siya wek belediye Şaredariya Bajarê Amûdê mekteba siyara heye. Ji xwe em ê wê jî dest pê bikin dema pêşî de. Ji xwe mekeba me jî heye, em ê wê jî bine qelîncîkî dinê, em ê ji mintîqa sînaayê derxin. Wek meşrûê giştî zift ji me re hatiye. Ji xwe. Ez taybet behsa vê bikim, yanî meşrûê ziftê we yanî vê demê ewqas gazin derketine ji aliyê gel de, meselê şarîên reîsî yên esasî yên kolanan de xerabe nin. Di vî alî de we çi hazirtî kirine û nê çi bikin? Ji xwe wek meşrûeyê me nî ziftê ew 300,000 dolar ji me hatiye hedidandin em proje xwe dest pê bikin. Ji xwe me hedefa me nî ewil şer'ê me nî reîsî bûn. Şer'a me nî bi dewara jinê heya Qews e û ji dewara Dirbêsiyê heya dewara Hesekê ye û ji dewara jinê heya a. Kawa Heddad e. Ji xwe yanî û ev şer'ê me nî esasî ê pir xera bûne û am in. Em dixwazin wan hedef bigirin ji xwe re û ji xwe kemiya me bimîne. Hinek şer'ê me nî din jî hene em ê têxînê zifta xwe. Meşrû'ê me nî Hecer Mukeser heye. Ji xwe ev çi qeyse em dêjin em ê dest pê bikin. Hûn zanin rewşa baranê nehişt em dest pê bikin yanî gelekî baran hat. Ji xwe ana wê dest pê bike van roja wê dest pê bike em ê wê jî bi dawî bikin. Ev. Belê yanî te behsa meseleyê ziftnê kir yanî zift wê tenê muheded ji wir bê yan ji bo hemû şari'ên Amûdê? Na, zift muheded nehatiye. Me wek Belediya Amûdê û Meclisa me nî beledî me şer'ê xwe nî am hedidandin. Li gorî diraseta we? Li gor dirasetê me got ev şer'ê me gelkî xerab bûne û ji xwe hereket tê de heye. Me dixwest ino em hedef bigirin ew bin ewel şî di esasiya me esasiya de ew bi. Yanî em duyên bela şer'ê me nî am rast bin. Dûra em kemiya me nî ziftê bimîne em ê têkevin ê am de ê fir'î de. Ji xwe kemiya me jî yanî 300,000 dolar hindik e ji Amûdê re. Bêtir hatiba ji xwe wê bajarê me yê Amûdê bê hatiba xetandin. Em jî vê kemiya ana hatiye em xwe pê îdare bikin û belkî ji me re zêde bibe. Meşrû'ê li pêşiya we ji bo ku hûn pêşketinê di bajarê Amûdê de bikin, hûn xizmeta gel bikin çi li pêşiya we heye? Ê ji xwe em destpêkê qal kir, meşrû'ê me nî ê ana di nav destê me de ev meşarî'ê me nî em Ezma sûkê sivik bikin. Mekteba me nî siyarayî ji xwe wê ezmak ji sûkê derkeve. Sûq li hala me ye. Ew jî wê esma ezmak mezin ji sûkê derkeve. Na ji bilî va meşarîa ji bo pêşerojê tiştekî hazir heye tiştek di bala we de heye? Xwedê tişkî hazir ana tune bes em difikirin yanî em wek mucemmeekî çêkin molekê ji bo bajarê Amûdê ji xwe em jî ana dîrasayê yanî em ê hazir bikin. Bes kengî bêne vizandin em nizanin yanî ana. Wek Şaredariya Amûdê hûn çi zehmetiya dikişînin? Ji xwe wek Şaredariya Amûdê destpêka wê te dî me gelekî ji bo paqijkirinê zehmetî dikişand. Te dî piştî ana me siyare çar siyare me kirîn ji îradatê me nî belediye bûn. Me kirîn ana hebkî ez ma paqijkirinê sivik bûyî cem me. Ji xwe zehmetiya jî me dikişand milet ne alîkar bû bi me re. Yanî tim barê belediyê giran dikir û alîkariyê belediyê re nedikirin. Yanî wek hawî hene wê bavên dora hawî, navên hawiya xwe. Siyara zibalê tê, hûn zanin kengî tê, derxin ber derî. Yanî hebkî ew jî dest bidin belediyê, yanî beledî destek tenê çepka naxe. Divê miletê me jî li pişta me be heya em karîbin vî karî bikin. Belê, di dawiyê de gotinek te, daxwazek te di riya kanala Rojava TV de, bangewaziyê te. Ji xwe destpêkê de spasiya we dikim ku ev derfet da me em kar û xebatê xwe nî belediyê bêjin. Daxwaziya min ji miletê me yê, miletê me nî bajarê Amûdê ew jî bibin dest bi şaredariya xwe re piştgiriyayê bigirin, alîkariyê pêr bikin. Saeta we xweş. Belê zor spas mala te ava. Ehla û sehla ser çava. Belê bîner û hezkerên Rojava TV, xeleka me ya vê heftê ya dorbîn bi vî awayî bû. Me berê xwe da Şaredariya Gel ya bajarê Amûdê. Me xwest li wê derê hevpeyvîn bi endam, rêveberî ên li û xebatkarên ku di Şaredariya Amûdê de kar dikin. Me jî berê xwe da wa. Yek bi yek, nivîsgeh bi nivîsgeh ji me re şîrove kirin bê kar û xebatê Şaredariya Amûdê bi çi awayî me jî di riya Televîzyona Rojava TV re bi taybet bernameya Dorbîn me bi we re parve kir. Zor spas ji bo we û me temaşe kir. Heta xelekeke din heftiya we re bimînin di xêr û xweşiyê de.